بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على عبده ومصطفاه نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. Guhdarên delal, gelî birê bisilman, Xwedê ji we razî be. Pêxember aleyhissalatu vesselam îhtîmamek pir mezin dida ew deh rojê ê dawiyê ji meha rojê ji meha Remezanê. Pêxember aleyhissalatu vesselam ba ehlê xwe dikir ji bo taata Xwedê bikin di ev şevê dawiyê de, ev şev ev deh rojê dawiyê de ji meha rojiyê de. Ji ber veya Ummul Muminîn Ayşe Xwedê jê razî be di hedîsa pîroz de ya li Buxarî û Muslim hedîsa Ayşe Xwedê jê razî be got, Kana Resulullahi sallallahu aleyhi ve sellem îza dexele el-eşr ehya el-leyl ve ayqaza ehlehu ve cedde ve şedde el-mi'zer. Yanî dibê pêxember silavê Xwedê lê bin ku ev deh roj diket deh rojê dawiyê bi şev radibû taata Xwedê dikir ba ehlê xwe dikir û ji ber veya jî însanê mu'min lazim ev şevê deh rojê dawiyê taata Xwedê subhane we teala derbas ke ba ehlê xwe ke Quranê bixwînin nimêja xwe bikin zikra Xwedê subhane we teala bikin heta wexta siûra siûrê xwe bixwin nimêja xwe sibeha bikin. Ji ber veya jî însan wexta vê taetê bike ekîd wê Leyletil Qedr ser wî derbas be lê Leyletil Qedr di ev deh rojê dawiyê de ne. Xwedê subhane we teala jî yanî nehedidandî û pêxember nehedidandî ji mer kîjan rojê de ji ber pêxember aleyhi selat weselam û Xweda subhane we teala dixwaze em ecrê xwe zêde bikin. Wexta pêxember aleyhi selat weselam ji mer zelal nekirin kîjan şevê de yî jî veya dibe sedemek û sebebek ino insan ev deh rojana kamil taata Xwedê derbas ke. Ji ber veya jî Xwedê subhane we teala di Qur'ana pîroz jî behsa veya kirî, Xwedê subhane we teala dibê, Leyletul qedri xeyrun min elfi şehr. Hezar meh. Taata vê şevê de ji ji taata hezar mehî zêdetir e. Ji ber veya jî insan lazim însanê mu'min taata Xwedê subhane we teala di va şevê dawiyê de bike û meh jî wayî bi dawî dibe. Em bi hêvîn Xwedê subhane we teala taata me we qebûl bike ya Rebbil alemîn. Em bi hêvîn Xwedê subhane we teala me ji ecrê Leyletil Qedr mehrûm neke ya Rebbil alemîn. We sallallahu we sellem ala ebdihi Mustafa nebiyuna Muhammedin we ala alihi we sahbihi we sellem Allahumma teslîmen ketîra.